بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ji tefsîra Kurdî em Sûreyê Tewbe ayeta 41î em hatibin serê ayeta 41î em ê ji wê derê dewam bikin Xuda eske. We'lemû ennema ghanimtum min şey'in fe inne lillahi xumsehu. Wan bizanbin Ku ew xenîmeta ku we girtiye ji Xuda re ji pênca yek ji Xuda û welî Resûlî ji Resûlê Xuda re welî zilqurba ji eqreba re, eqreba ji eqrebayê Pêxember aleyhisselam ku Benî Haşim Benî Mutalibî ne û wel yetama û ji yetîma re wel miskîn û ji miskîn re webni sebîl ji rêwiya re. A eviya în kuntum amentum bîllahî eger hûn Bibin ku hûn îmanê bînin bi Xweda, we ma enzelna ala ebdîna û wî mayê ku me nazil kiriye li ser ebdê xwe. Yanî hûn hem îmanê bi Xweda bînin hem jî hûn îmanê bi Quranê bînin. Lazim e hûn çawa bikin? Hûn xenîmetê bi vî şeklî teqsîm bikin. Hûn ji pênciyeka ji xumisê hûn bidin Xweda û Resûlî wî û eqreba û yetîm û miskîn û rêwiya. Belê. A enzelna ala ebdîna yewmel furqanî. Yewma Furqan yanî ew roja Bedrê, ew roja Bedrê ku heq û batil ji hev diqete. Yewme ilteqel cem'anî roja ku her du cem, her du her du ordiyê eskera leqa yevbûn hatin qarşî qarşiya. Wallahu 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 ala kulli şey'in qedîr. Muheqeq Xwedayê Teala Xwedayê Teala çi ye? Xwedayê Teala raserê her tiştî ye. Yanî quwet û îqtîdara wî li her tiştî zêdetir e. Îz entum bil udweti dunya. Îja Rebbê Alemê dixwaze çawa bike? Dixwaze ew behsa Herba Bedrê dike. Herba Bedrê ka bi çi şeklî çêbiye ve ewê haletê Ew ê teswîra eskerê misilmana û eskerê kafira ka ciyê eskerê misilmana çawa bûye, ciyê eskerê kafira çawa bûye, li ku derê bûne, aviya Rebbê Alemê dide teswîrkirin. Îz entum bil-udweti dunya we hum bil-udwetil quswa. Win li terefê, win li terefê Dûrê Medînê bûn, ew jî li terefê nê hûn terefê nêzê Medînê bûn, udwet dunya terefê yanî terefê nêz dunya yanî dunya Medînê ye yanî hûn ednayê Medînê hûn ji aliyê Medînê ve bûn we him bil udwetil quswa ew jî ji aliyê dûrê Medînê ve bûn îja ew ji alî Mekkê ve hatibûn çimkî ya Werrekbu esfele minkum karwan jî li binya we bû li wê jêrê bû welew tewaedtum Xweda divê eger wem bi hev re anlaşmîş bibûna, we bigota em ê li hev xin filan royê li filan derê em ê li hev xin dahî we ewa anlaşmakî hem zeman û hem mekan we çê bikira jî lexteleftum fil mî'ad winê di wê rendawa xwe de di wê anlaşma xwe de winê muxa ew bûna winê tam Tam winî natana wekî ku Xweda vî tiştî da teşkîlkirin, wekî ku Xweda vê herba hanê di vî zemanî de bi vî şeklî wanî qarşî qarşiya ku yek gêrî nikare piyê xwe bavêje, bi vî şeklî ewa çênedibû. Eger win berê ji hev re anlaşmanî bûna jî we bigota heyre werin em li cîkî li hev xin. Ana hûn ew qad dixwazin werin li cîkê em hevxin we anlaşma bikira jî wekî ku Xweda ewa vê dûzenê dayikê û ewa we anî qarşi qarşiya û vê sewaşê hate meydanê eviya tev bi pîlan û proja Rebbê Alemê bûye. Belê we we soz bida jî hûn ê dîsa ji hev gur ewka we muxalefet derketa welakîn Feqet liyeqdiyallahu emren kane mef'ula. Ji bo Rebbê Alemê bide hukimkirin emrekî dûrimekî ku bûyîye ew ê bibe yanî. Yanî ji bo ku ev sewaşa hanê bibiya, ji bo ev herba Bedrê bata meydanê, ji bo mexlûbiyeta kafira ewa çêbibiya, xalibiyeta misilmana derkete rastê, Rebbê Alemê evê pîlan û proja hanê Eva vê sewaşê Rebbê Alemê dayikê ve ev olayê hanê ewa cereyan kir, Liyehlike men heleke an beyinetîn we yehya men heyye an beyinetîn. Ji bo here hîlakê evê ku diçe hîlakê. Li ser beyînê açiq çare hîlakê û hîlak jî meqsûd pê kufr e û we yehya men heyye an beyînetîn û evê ku sax bibe sax bibe jî li ser beyînetê açiq ew saxbûn jî meqsûd pê îslam e. Yanî evê ku misilman be evê ku kafir be ew kufra wî bi delîl û beyan açiq açiq çêbibe û evê ku misilman jî bibe îslametiya wî jî ew jî bi delîl û Açiq ça ew ji were meydanê. Îja li vir de Rebbê Alemê meqsûd ji kufrê kiriye hîlak û ji Îslamê jî kiriye heyat. Ve innellahe lesemî'un elîm, Muheqeq Xwedayê Teala ye her sa dike û her zana ye. Îz yurîkehumullahu fî menamîke. Rebbê Alemê dibê wextê ku me wan nîşanî te da di xew de qelîle me wan hindik nîşanî te da. Yanî berî herba hatiye riwayetkirin, berî herba Bedrê Pêxember aleyhisselam muşrikê Mekkê di xew de dibîne ku gelek hindik in wisa. Hindik in û wan ji ortê radike. Evê xewna xwe radibe ji misilmanan re dibêje. A evê xewna Pêxember aleyhisselam dibe cesaret ji misilmanan re ku Pêxemberê Xweda tiştê neweyî di xew de nabîne. Em kesînlikle em divê herba hanê de em ê muzaffer bin, em ê xalib bin. A îja Rebbê Alemê dibê, Îz yurîkehumullahu fî menamike qelîlen, wextê me wan nîşanî te da di xew di xew da me di xewê da nîşanî te da me wan hindik nîşanî te da. Ama welew erakehum kesîren, eger me wan pir nîşanî te bida, te wan di xew da bidîta ku pir in, lefeşîltum, hûn ê ji hev belav bûna, we tenazatum fil emrî, hûn ê di vê dormê de jî hûn ê munazaet, hûn ê ziyayê bikira, hûn ê bi hev re munaqeşe bikira, wê gurişa we nebûya yek. Welakinnallahe selleme, belê Xwedayê Teala we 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 muhafaze kir, we saxlem hişte, nehişte ku win bi hev kevin, heta ku di vê herbê de win başarî bikin, win xalib werin. Innehu alîmun bi zatî sudûr, Xwedayê Teala ye zana ye bi xwiyê singa, ew tiştê ku li qelba de ne, Xweda pê dizane. Belê. Ve iz yurîkumuhum Wextê ku me yurîkumuhum iz ilteqeytum fî a'yunikum qelîlen Wextê ku iz yurîkumuhum me wan nîşanî we da iz ilteqeytum Wextê hûn leqa ye bin fî a'yunikum di çavê we de qelîlen me wan hindik da nîşanan. Ve yuqellilukum fî a'yunihim Me we jî di çavê wan de hindik da nîşandan. Liyaqdiyallahu emren kane mef'ûla. Tekrar ji bo ku dûrimekî emrekî ku Xwedayê Teala biya bide îcrakirin, ew emrê Xweda were cî Rebbê Alemê vî tiştî da nîşandan. Temam, xweş e, em bêjin ku muşrik di çavê misilmana de hindik were nîşandan ji bo ku misilman cesaret bikin hicûmî ser wan bikin. Ê temam, îca çima misilman di Çavê kafira da wisa hindik were nîşandan hîkmetê wî çi ye? Hîkmetê wî ew e, wextê ku misilman pir bi hatan nîşandan ew ê cesaretsiz bûna bireviyana, ev ê sewaşa hanê, ev ê mexlûbiyeta hanê, ewqa ku esîrê wan û ewqa kuştiyê wan û ewqa perîşaniya wan nedate meydanê. Rebbê alemê Ewilî misilmana jî di çavê wan de hindik daye nîşandan ku cesaret bikin hicûmî misilmana bikin û indî wextê hicûmî misilmana kirine û ordiya semawî melaîket hatine xorê indî cesaretsiz bûne ve ji hev de daxilmiş bûne. Ve îlellahî turce'ul umûr her her dûrim difetire bal Xweda va yanî Xweda paşiya temamê tişta diçe bal Xweda va Xwedayê Teala wê hesabê wî bide nîşandan. Belê. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî bawermenda, îzâ leqîtum fî'eten fesbitû. Win leqey grûbekî bûn, sebatê nîşan bidin. Yanî wextê win û ordiyeka kufrê leqa hev bûn, nerevin. Nerevin, bisekinin, dîrenmîş bibin. Evet. Wezkurullâhe kesîren. Û pir jî Xuda di bîra xwe bînin. Yanê ne ku win zikr û selewata bidin Allah Allah Allah. Ya Rabbî mesela dua bikin Xweda bibîne we bîra xwe bînin. Çawa mesela Peyğamber selam û Hezretî Elî di sewaşê xwe de çawa kirine bol bol Xweda di bîra xwe anîne. Ya Rabbî tu vana mexlûb bikî. Ya Rabbî evê ev cirdikê hanê ku eger li ser riyê erdê çawa Peyğamber selam dibêje ku tu vanê hanê jî ji ortê hilnî kesê ku li ser riyê erdê ji te re îbadet bike endî namîne. E Ya Rabbî tu me başarî dikî. Ya a zikre Xweda ew e. Hep yanî mesela ew. Hele kela sawaşê jî Xweda esla ji bîra wan dernexistiye, loma ku dibê çi? Belê sebatê nîşan bidin û zikrê Xwedê bikin. Yanî bila Xweda bêtir di bîra we de be. Leellekum tuflihûn, hêvî heye ku hûn çi bikin? Hûn başarî bikin, hûn bi ser kevin. Ve etî'ullahe ve resûlehu, û îtaa Xweda û Resûlê Xweda bikin di van herb û sawaşa de û di her dûrmî de jî. Ve la tenaze'û, hûn di îtaa Xweda û Resûlê Xweda de nîzaê nekin. Fetefşelû, hûn ji hev de bela bin. Ve tezhebe rîhukum, û ku dewleta we, quweta we jî here û belav be. Wesbirû, sebir bikin, înnellahe me'es-sabirîn, muheqeq Xwedayê Teala bi sebirkiroxa re ye. Ve la tekûnû kellezîne xerecû mîn diyarihim beteren ve ri'aen-nasi, Û nebin weka wan kesê ku ehlê Mekkê bûn, xerecû mîn diyarihim, ew muşrikê Mekkê, derketin ji malê xwe beteren, bi butur, bi qurretî, bi kîbir, bi xurûr, evet, ve ri'aen-nasi, ji bo riyakariya însanan, ji bo xwe nîşanî însanan bidin, ve yesudûne an sebîlillâhi, û men'a, ji bo ku men'a însanan bikin ji riya Xweda, wellâhu bîmâ ye'melûne. Wallahu bima ya'melûne muhît û Xwedayê Teala bi kirinê wan muhît e qûşatilmişkirî ye, Rebbê alemê bi temamî wî xeberdar e. Heta divê wextê ku karwan xelas dibe ji ber misilmana elçî û qasidê Ebû Sufyan bi karwan rabiye diçe xeberê dide kê? Xeberê dide Ebû Sufyan, ji Ebû Sufyana dibêje, Belê. Jê re dibêje, Way karwan xelas bû, hûn jî bifetilin, herin. Îcabî şer nake, îcabî savaşê nake. Ebû Cehil qebûl nake. Dibê çi? Dibê wellahî heta em neçin Bedrê ser avê Bedrê, em li wê derê nanekî nedin, temamê ereba neyên ba me û efendim em li Car em em van şerqîciyan nedin leystandin, em li zirna nexin, em ewk nekin, em esla nafetilin gere milet bizanbe ku em natirsin û em ji bûna tirsê natine. Belê ew ê kêfa wan dibe şîn yanê ew leystandina wan dibe mirin bi ser wan de tê ve Ew ew şerqiyê wan jî dibin weka mersiye, dibin weka şîn, weka ewkê li ser wan tên gotinê. Belê. Belê. Ji Rebbê Alemê divê hûn weka wan nekin. Hûn yanî wextê di sawaşê de hûn xalib jî hatin, hûn mexlûb jî hatin, gere hûn çawa bin? Hûn gere alçaq gönüllî bin, hûn mitewazî bin, hûn bi bi weqar bin, eynî zeman hûn üzüntîlî bin û hep Xweda di bîra we de be. Ve îz zeyyene lehum şeytanu e'malehum. A îja ji van ehlê Mekkê, muşrikê Mekkê re jî şeytan emelê wan ji wan re muzeyyen dike. Süslenmiş dike, dibê tiştê ku hûn dikin gelek rast e, gelek baş e. E, we qale la galibe lekum el-yewme minen-nasi. Û îro, îro însanê ku li qarşî we derê we mexlûb bike esla tine. Hûn galibê her kesî ne. We innî carun lekum. Ez im ku we mihafaze bikim. Ez im ku we, belê, pişta we mihafaze bikim, we, we qurumîş bikim. Felemma tera'etil fi'etani. Wextê ku her du taîfe tên qarşî qarşiya, yanî her du ordiyê misilmanan û muşrika tên qarşiye, nekese ala eqîbeyhî, eviya li pişt xwe difetile, şeytan we qale înnî berî'un mînkum, ez îro ji we bêrî me, înnî era ma la terewne, ez dibînim tiştekî ku hûn nabînin, înnî exafullah, ez ji Xweda ditirsim, Wallahu şedîdul îqab û Xwedayê Teala ye ku ezabê wî gelek şidetlî ye. Heta dibê ev ew bin Suraqe heye wallahu alem. Belê. Belê. Suraqe bin Malik bin Cu'şem di sûretê wî de şeytan di vê wextê ku Qureyşî temam temam li ser ewkê dewam dikin yanî indî ew ê ew ê derbas bibin ji ber ku ew herba ficara di navbeyna Qureyşî û Benî Kenana da berê çêbûbîye îja Qureyşî ji Benî Kenana ditirsin divê wellahî ew ê evana heyfa xwe ji me bistînin di vê herbê de ew ê ji para da li me xin. A Indî eviya ev şeytan di sûretê Suraqe bin Malik bin Ce'şem ew ji kuşt Benî Kenana ye xwe nîşan dide û dibêje çi? Ji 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 eşrafê Benî Kenana ye. Di bi ordiyekî ji şeytanê hevalê xwe re bayreq ji destê wan daye dibê dibê la ğalibe lekum el yewme îro kesê we we ğalib we We mexlûb bike tune ye, we înnî mucîrukum benî Kenana, ez ê îro we muhafize bikim ji benî Kenana. A wextê ku îja viya meleyketa dibîne ku ji asîmanan de nazil dibin, ev ya wan dijî de dêle û diçe. Heta divê destê wî di destê Haris bin Hişam de bîye, e ev ya destê wî, destê xwe ji destê wî derdixe û diçe. Ev Haris jê re dibêje, Kuda, kuda, di vî halî de tu Tu ji destê yardimê ji me dikişînî, tu me dijî de dêlî, me li erdê dixî, tu diçî. Dibê înnî era ma la terewne, ez tiştê ku dibînim hûn nabînin. Û destê xwe li singê Haris dixe û direve diçe. Yanî ew meleyketa dibîne ku meleyket nazil dibin û diçe. Indî e her kes dibêje çi? Dibê ê ku mexlûb kiriye me Suraqe bîye. Xeber digihîje Suraqe, Suraqe dibê wellahî ez ji xwe pê nehesiyabûm û çûne. El me kê bû? Xeber ji min re nehatiye, heta xebera mexlûbiyeta we ji min re hatiye. Ehaya min jê tune, indî ew ew çaxê piştî vana misilman dibin, yanî dereng dereng piştî ku muşrikê Mekkê, piştî fetha Mekkê wan misilman dibin, ew çaxê fehm dikin ev ê ku ji wan re gotibiye şeytan e. Belê. Îz yeqûlul minafiqûne wellezîne fî qulûbihim meredun xerre haûlâî dînuhum. Divê wextê ku minafiqa Û evê ku di qelbê wan de nexweşî hebû wiha digotin, Yaw digot evî e ev van misilmana dînê wan wan serî derxistiye, wan dîn kiriye, wan xirandiye. Yanê yanê ji mirinê jî natirsin vana endî. A we men yetewekkel Xweda dibê kî tewekkula xwe bide ser Xweda fe innellahe ezîzun hekîm. Xwedayê Teala ye her xalib e û her tiştî di cî de datîne westa ye. Welew tera îz yeteweffellezîne keferul melaîkete Eger te bidîta wextê ku melaîketê me ruhê kafira ji wan distînin, wan din wefat kirin, yedrîbûne wucûhehim we edbarehim li pêşî û paşiyê wan dixin, we zûqû ji wan re dibêjin zûqû ezabel herîq ka werin tehm bikin vî ezabê ezabekî Ku yaqici ye ezabekî ku meriv dişewite ê ezabê cehennemê werin tehm bikin. Zalike bîma qeddemet eydîkum ev ya çima vî ezabê Xweda dide wan jî bi sebeb kirinê wan tiştê ku dest bi destê xwe kirine û ji xwe re pêşiyê şandine pêşiyê şandine qiyametê a bi sebeb wî ye ku Xwedayê Teala wan da ezab da. We ennellahe leyse bizallamin lil ebîd û miheqeq Rebbê alemê li ebdê xwe zulmê nake. Adevana Rebbê Alemê wiha ezab dide wan jî, Kede'bi ali Fîr'ewne. Weka çi? Weka de'bi yanî weka adetê alê Fîr'ewn wellezîne min qeblihim û ê berî wan jî keferû bi ayatillahî. Evana çi kirin? Evana înkara ayetê Xweda kir, feexezehumullahu bi zunûbihim. Xweda wan Bi gunê wan muaxeze kir da ezab danê, Înnellahe qewiyyun şedîdul îqab, Muheqeq Rebbê alemê hem quwetlî ye hem jî ezabê wî gelek şidetlî ye. Zalike, a ev ye bi ennellahe lem yekun muxeyyiren ni'meten en'amaha ala qewmin heta yuxeyyirû ma bi enfusihim. Rebbê alemê nîne ku biguhêre degiş bike nî'metekî ku nî'met kiriye li ser qewmekî heta ku ew Ew nefsa xwe de giş nekin. Heta ku ew ranebin, ew nîmetekî Xweda li yekî bike, wî nîmetî jê nastîne, heta ku ew çi bikin, şikrê wî nîmetî nekin, heta ku ew bikevin kufrê, nankoriyê bikin li qarşî wî nîmetê Xwedayê Teala, yanî ew xwe diguhêrin, loma hê ji Rebbê Alemê re dibe wî nîmetî ji wan distîne. Ve ennallâhe semî'un elîm û miheqeq Xwedayê Teala ye her sae dike û her zana ye. Kedâbi âli Fir'avne vellezîne min qablihim. Wekî de bû adetê alê Fîr'ewn û evê berî wan jî kezzebû bî ayatê Rebbî, evana tekzîba ayetê Rebbê xwe kirin, feehleknahum bî zunûbihim, me bi sebeb gunê wan wan bire hîlakê, we egreqna ale Fîr'ewne û me alê Fîr'ewn jî xerq kir di denizê de, we kullun kanû zalimîn, her yekî ji vana temam zalim in, zulmê dikin. Înne şerre dewabbi îndellahî. Ellezîne keferû fehum lâ yu'minûne. Muheqqeq en xerabê ev ê ku li ser riyê erdê dimeşin, yanê ji heywana jî eslê dewaba ji heywana re tê gotin. Îja Xwedayê Teala van însanê kafir dike dereca heywana, dibê wan ev ê wan heywanê ku li ser riyê erdê dimeşin en xerabê wan kî ne? Ellezîne keferû. Ew ev ê ku kafir dibin. Ew ê ku înkara nîmetê Xweda dikin, ew ji heywana jî hê xerabtir in. Fehum la yu'minûn, ew îmanê nayînin. Ellezîne ahedte minhum, ew kesê ku tu bi wan re ehd û anlaşma û soz û ehda tu distînî, sume yenqudûne ehden ku Benî Qureyze ne, di pey de sozê xwe dişkînin fî kullî merretin her car, we hum la yetteqûn, ew ji Xweda natirsin. Fe îmma tesqefennehum fil herbî, eger ku tu leqayî wan bûyî di herbê de, feşerrid bîhim men xelfehum, Tu wan ji hev bela bike ji pişta wan de. Yanî meriv quweta xwe ji pişta xwe de distîne. Rebbê Alemê divê çi? Wan ev ê ku li pişt wan mane wan destek dikin ji natine herbê jî dahî tu çawa bike wan ji alî piştê de ji hev bela bike ji bo ku cesaret nekirin carka din ê ji hev cesaret nekirin carka din li qarşî te ne nekevin herekê leellehum yezekkerûn hêviyê ew viya di bîra xwe bînin. We îmma texafenne min qewmin xiyaneten eger tu bitirsî ji qewmekî ku îxanetê wê bi te re bike yanê sozek te bi wan re daye tu dinêrî way evana sozê xwe xayîntiyê pê re dikin ew çaxê tu jî yanê ew bi dizî sozê xwe dişkênin tu wisa neke fenbîz îleyhim ela sewaî tu jî eynî misêwa yanê û eşît bi şekilde tu jî rabe Sozê wan bavêje bi ser wan de. Bêje, A ji we re sozê we, sozê ku me daye, me gotibû bi rastî em li hev naxin veya got em bi însanê qarşî re nayên bi ser hev de. A îja em dinêrin dûrma we, vay hûn xayîntiyê dikin vî sozê ku me bi hev re dabû. Hûn wî sozê xwe dişkênin, hûn bi dizî dişkênin, em bi aşkera dibêjin a ji we re sozê we. Heyra di nava me û we de em jî soz tine. Înne Allahe la yuhibbil xaînîn, çunkî Xwedayê Teala ji însanê xaîn hez nake. Yanê win bi dizî, bi dizî ku win rabin li wan xin, ji bo ku vana sozê xwe şikandine wisa nekin. Win mê bi yanê bi xaîntiyê nekin. Win açix açix bibêjin a ji we re sozê we ji îro pê ve di nava me we de soz tune ye. Û mesela wan sozê xwe şikandiye, win jî sozê xwe açix bişkênin û bidin wan. Lê belê sawaşê dest pê nekin ku heta wan sawaşê dest pê nekin. Wela yehsebenne ellezîne keferû Wela yehsebenne ellezîne keferû sebeqû Ev ê ku kafir in bira hesab nekin ku ew wan sibiqiyetê li me kiriye. Yanê em ê quwet û quwet quweta qudreta me yanî ji ber herb û sawaşê filitî bin ew ê Xalibiyetê li me bikin, em ê carka din keysa me li wan neyê, em ê wan neqefêlin, wan nekujin, bira û hesab nekin. Înnem la yu'cizûne, ew esla me nikarin aciz bêlin, ew nikarin ji ber me bifilitin. Em ê wan biqefêlin ve em ê ev car wan neqefand nekuşt, em ê carka din wan biqefêlin wan bikujin. Ve e'iddu lehum mestata'tum min quwwetin. Û Xwedayê Teala dibê hazir bikin ji li qarşî wan bi qederê ku hûn karin ji quwetê, Hazirlanmiş bibin li qarşî wan. We min ribatil xeylî û ji van hespê ku tên girêdan di riya Xwedê de ji bûna ji bûna sawaşê. Turhibûne bîhi eduwellahî we eduwekum ku win bitirsînin ku win bitirsînin bi van hespa û bi van quweta neyarê Xweda û neyarê we. We axerîne min dûnihim we axerîne min dûnihim. Belê. Wa axerîne min dûnihim û ji xeyrê wan jî, ji xeyrê wan jî ji Yehûdiya veya ji minafiqa hing ew ji gotiye ji çi? Ji ehlê Faris veya got jî hinga gotiye ji kafirê ji cinna a wesaîre. Ev değişik rîwayet hene. Yanê ku winê bitirsînin neyarê Xweda û neyarê xwe û hinkî di jî ji xeyrê wan ku hinkî din ji xeyrê wan ya Yehûdî ne ya jî minafiq in. La te'lemûnehum win wan nas nakin, Allahu ye'lemûhum Xweda wan nas dike. Wa ma tunfiqû min şey'in fî sebîlillâhi yuweffe îleykum Ew tiştê ku win di riya Xwedê de binifqînin ew ê viya bi temamî le mukafata wê were dan ji we re. Wa entum la tuzlemûn Û win li we zulm nayê kirin, heqê we nayê honda kirin. Ve in cenehu lis-silmi fecneh leha. Eger wan meyla xwe da bi bal sulhê va, bi bal barişê va, bi bal hevatinê va, bi bal aşitiyê va, fecneh leha. Tu jî meyl bike bal va. Netirse, çekilmiş nebe. Ve tewekkel alallah û tewekkuliya xwe bide ser Xuda, innehu huves-semî'ul elîm. Xudayê Teala yê her seh dike û her zana ye. Ve în yurîdû en yexde'ûke. Îca eger ew bixwazin te bixapînin, yanî dibên em werin li hev werin, ema niyeta wan pê xapandin me, fe inne hasbekallahu. Xuda kafiyê te ye. Huwellezî eyyedeke bînesrihî. Ew e ku teqwiya te dike bi alîkariya xwe we bil-mu'minîn û teqwiya te dike bi mu'mina jî. We ellefe beyne qulûbihim Xwedayê Teala ye ku ulfet û hogiriyê û hevaltiyê kiriye navbeyna qelbê muslimana lew enfeqte ma fil erdê cemî'en eger te tiştê ser riyê erdê temamî ji bin fiqanda ma ellefte beyne qulûbihim di rêya ku te ulfet û hevaltiyê têkire nava qelbê mu'mina Te nikaribû têkira navbeyna qelbê wan. Welakînnallâhe ellefe beynehum. Feqet Xwedayê Teala ew e ku hevaltî û hogirtiyê kiriye navbeyna qelbê wan. Yanê berê ku mesela em bêjin Ews û Xezrec neyarê hev bûne û evê neyartiya ku di nava misilmanan de hebûye a indî Xwedayê Teala dibê çi? Yanê evê ku ulfetê dike nava qelbê misilmanan Xwedayê Teala ye. Çima? Çimkî ereb berê hemiyet û esebiyet di navbeyna wan de hebûye, kîn û nefret son zerwa xwe dîtiye, e heta ku ji hev întîqama stendine, heta nedibû nêz nedibû ku qelbê wan bibiya yek, a di pey de ku Pêxember aleyhisselam hatiye û qelbê wan kiriye yek, e heta wan tev kiriye ku eynî weka bi yek oqî dabêjin, yekîtiyê û biratiyê kiriye nava qelbê wan, dûzenê û întizamê çêkiriye, kelîma wan tev kiriye yek, gotina wan tev kiriye yek û hezkirinê kiriye navbeyna wan, e û neyartiyê û ewkê ji nava wan daye alînê, e û eynî zeman wan mukellef kiriye ku ji bo Xwedê ji hev hez kin û ji bo Xwedê ji hev aciz bibin, A nikare vî tiştî bike îlla ev ê ku qelb di destê wî de min ku Xaliqê alemê ye. Ew e ku qelba degiş dike û diguhêre. Û ew e ku çi bixwaze jî dide senetkirin kare bike. Hin ka ji gotiye tabî ev ya li di heqê Ews û Xezrec de weka me got dihatiye ku berê herb di navbeyna wan de hebûne a îja îslam hatiye her diya ji kiriye birayê hev di milê hev de şer kirine. Belê. Çunkî belê. Adetê wan ew bû ku her taîfe mesela yanî wisa neyartiyê bi hev re dikirin. Di navbeyna wan de yarişma hebû, çekişme hebû, hesed hebû. Ev ya dibû sebebê ku evê di neyartiya evê di dikire. A ev ya Xwedayê Teala ev ya çi kir? Ev ya bi wan da ji bîr kirin. Heta ku mittefiq bûn li ser taetê Xwedayê Teala û sef girê dan û tev bûn ensar û tev bûn e'wan û alîkarê hev, ev ya tev bi lutfa sin'etê Xwedayê Teala û bi çi? Bi quwet û îqtîdara Xweda çêbûye. Belê. Innehu ezîzun hekîm me got Xwedayê Teala her xalib e û her tişt di cî ve tîne. Ya eyyuhen nebiyyu hasbukallahu ve men ittebe'ake minel mu'minîn. Ey gelî nebî, ey nebî, ey nebiyê min Hezretî Muhammed, kafiyê te ye Xweda û ve men ittebe'ake minel mu'minîn û ev ê ku tabi'ê te ne ji mu'mina ew bi van tişta bes in. Yaxud hasbukallahu Hasbuke Allahu ve men ittebe'ake min yan jî Xweda kafiyê te û kafiyê wan mu'minê ku. Bi te re ne kafiyê wan e jî her du jî dibin tabî. Ya eyyuhen nebiyyu harridil mu'minîne alel qîtalî. Ey Nebî teşfîqa mu'mina bike, wan teşwîq bike li ser qîtalê, li ser şerê di riya Xwedê de cenga cîhadê. În yekun mînkum îşrûne sabîrûne. Eger ji we 20 hebê bi sebir hebin, sebirkirox hebin, yeglibûne mî'eteyn ew ê xelebetê bikin li ser çi? Li ser 200 hebî. Yanî yek bi deha. Ve în yekun mînkum mî'etun yeglibûne elfen. Eger sed ji we hebin, ew ê xelebetê bikin li hezarî. Minellezîne keferû ji evê kafir. Biennehum qewmun la yefqehûn. Ew qewmekî ku fehm nakin. Al ane xeffefallahu ankum. Piştî viya îja quweta musulmana ku Xweda dî zeîfiyetê di wan de dî al ane ana şimdilik yanî ana xeffefallahu ankum. Xwedayê Teala vî ewkî ji we sivik kir. Yanî yek bi diha ku yek bi diha biya jî berê gere musulman ji şer nereviyana. Ama Xwedayê Teala evî hanê diha jî xefîf kiriye. Elime enne fîkum de'fen, Xwedayê Teala zane ku di we de zeîfiyet heye, fe în yekun mî'etun sabîretun, eger sedê wê bi sebir hebin, yeglibûne mî'eteyn, ew ê xelebetê bikin li 200 hebî, yanî yek bi di duyan. We în yekun mînkum elfun, eger ji we hezar hebin, yeglibûne elfeynî, ew ê xelebetê bikin li du hezarî. Biîznillah, bi îzna Xweda, Wallahu me'es sabirîn, Xwedayê Teala ye her bi sebir kiroxa re. Ma kane linnebiyyi en yekûne lehu esra heta yusxîne fil ardî. Na ne durist e, ne sehîh e ji pêxemberekî re ku esîra bigire heta ku tam li riyê erdê cî negire, heta quweta wî zêde nebe, a heta ku yanî indî yanî ew ê kafir bêumîd bibin ku ew ê dawa îslamê ji erdê ra rakin jê bêumîd bibin. A Turîdûne erede dunya win îrada mal û pertalê dunyayê dikin ku fîdyeyê mevdu qarşiliqa esîre de bigire. Wallahu yurîdul axîrete Xwedayê Teala jî taleba axiretê dike. Yanî ku win kafira bikujin ji bo quweta hêz û rêza kufrê ji ortê rabe ji bo ku dînê îslamê hakimiyeta wî daha quwetlî bibe. Wallahu ezîzun hekîm Xwedayê Teala ye her xalib û her cî tiştî di cî wî de datîne. Lewla kitabe min Allahi sebeqe lemessekum fîma exeztum ezabun elîm azîm. Eger kitabekî ji teref Xwedê de derbas nebûbiya di Lewhul Mehfûzê de ku min gotiye di îçtîhadê de xete ez wan muaxeze nakim pê. Yanî ku ev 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 hukmê hanê îçtîhad e, îçtîhada wî de xete çêbûbe jî Xwedayê Teala gotiye di Lewhul Mehfûzê de ez bi bi îçtîhada xete wan muaxeze nakim. Yanî we bi yanişî esîrê muşrikê Mekkê wan berda di qarşilixa fîdyeyê de ev ya îçtîhadekê xete bû. A ev ya di Lewhul Mehfûzê de min gotibû ev ê îçtîhada xete bike jî ez wan muaxeze nakim. Eger ne ji viya biya Lemessekum fîma exeztum ezabun ezîm. Ew ê di girtina we ku we fîdye di qarşî esîre de girt ew ê ezabekî mezin û Xwedayê Teala we pê muaxeze bikire. Fekulû mîmma xenîmtum helalen teyyiba. Belê ev tiştê ku we girtiye ew bi xwe jî xenîmet e. Yanî we di qarşilixa esîre de xenîmetê yanî fîdye girtiye ew fîdye xenîmet e. Rebbê alemê divê bixwin helal e û teyîb e, temîz e, bixwin. Wetequllahe ji Xuda bitirsin. Înnellahe xefûrun rehîm. Xwedayê Teala ye her xefûr e û her rehîm e. Yanî yanî pir dixefirîne û eyn zeman rehma wî jî pir e. Ya eyyuhen nebiyyu qul limen fî eydîkum minel esra. Ey gelî pêxember, ey pêxember, bêje ji wan kesê ku esîr in di destê we de, În ye'lemillahu fî qulûbîkum xeyren, eger Xwedayê Teala bizane ku di qelbê we de xeyr heye, hûn ê werin bi wê xeyrê werin musulman bibin û we rabiye daye, fîdye daye di ber Xweda ji wî hûn filtin, yu'tîkum xeyren mimma uxize minkum. Ew ê Xwedayê Teala bide we tiştekî ku xêrtir e ji ewî tiştê ku hatiye girtin ji we. Yanî wî malê ku ji we hatiye girtin fîdye olarak, Ew ê Xwedayê Teala ji wî çêtir û baştir bide we. We yexfir lekum, we ê Xwedayê Teala we bixefirîne jî. Wallahu xefûrun rehîm. Xwedayê Teala her xefûr û rehîm. Belê. We în yurîdû xiyaneteke. Eger ew bixwazin îxanetê bi te re bikin, yanî van esîrê hanê dibên em misilman bûne, bi xayîntî îslametiya xwe zahir bikin. Yanî xayîntiyê bikin bi rastî nîn be ew îslametiya wan. Feqed xanullahe min qeblu. Vana îxanetê bi Xweda ra berê jî kirine. Yanî vana berê jî her kes Xwedayê Teala soz ji wan standibû û vana rabû bi Xwedayê Teala re îxanet kirin. Feemkene mînhum. Xwedayê Teala dibê îmkana me li wan çêbû aweka roja Bedrê. A eger ku ew îxanetê bi te re bikin ew ê careka din jî îmkana me li wan çêbibe. Yanî ew nafiltin, ew vana nikarin îxanetê bikin yanî ha. Wallahu elîmun hekîm, Xwedayê Teala her zana ye û her tiştî li cî wî de datîne. Innellezîne amenû we hacerû, Muheqeq wan kesê ku îman anîne û hîcret kirine, we cahedû bî emwalîhim we enfusihim û mal û canê xwe jî cîhadê dikin fî sebîlillahî di riya Xwedê de, wellezîne awew we neserû, ew kesê ku wan hewandine û alîkariya wan jî kirine, îja ew jî ku ensar in, ev ê ewil muhacir bûn, Vana ensar in, ulaîke ba'dum ewliyau ba'din. A ew hinek ji wan weliyê hinkan e, hinek ji wan xweyê hinkan e, hinek ji wan alîkarê hinkan e. Wellezîne amenû welem yuhacirû, ew ê ku îman anîne û hîcret nekirine li Mekkeyê mane, ma lekum min welayetî min şey. Ew welayeta wan ji we re tiştekî tune, win ne weliyê wan in, ew ne weliyê we ne. Heta yuhacirû heta hîcret nekin. Yanî çunkî hîcret yanî hemen hemen serê ewil de şertê îslamê bûye ê ku karibiya gerek kesên lik li ji darê kufrê hîcret bike bata darê îslamê. Ve în istansarukum fi'd-dînî fe'aleykumun-nesru Eger teleba alîkariyê di dîn de ji we bikin fe'aleykumun-nesru wacib e li ser we hûn alîkariya wan bikin. Îlla elâ qewmin beynekum ve beynehum mîsâqun Îlla di li ser qewmekî ku di navbeyna we û wan de anlaşmakî hebe xaric. A mesela ew ev mislimanê ku li Mekkê ne û hîcret nekirine ew bibên em û qewmekî bi hev ketine ama ew qewm di navbeyna we û wan de anlaşma heye hûn ew çaxê çi nakin hûn karin alîkariya we nekin ji bo wê anlaşma di navbeyna we wan de hûn nebin evê ku ew wil dest bi sawaşê dike. Wallahu bima te'melûne besîr Xwedayê Teala Bi ma tiştê ku hûn dikin pê xeberdar e. Wellezîne keferû ba'duhum ewliyâ'u ba'din. Ew evê kafir hinek ji wan weliyê hinkan e. A îllâ tef'elûhû eger hûn wiha nekin yanê hûn nebên ku musliman weliyê muslimanan e, musliman xwe yê muslimanan e û kafir jî weliyê kafiran e. Yanê ku musliman ranebin eleqa xwe ji kafira nebirin, Tekun fitnetun fil ardî, hûn ê bibin fitnekê di riyê erdê de, we fesadun kebîrun û wê bibe fesadekî mezin, fesadeka mezin jî li ser riyê erdê çêbe. Wellezîne amenû we hacerû, ew kesê ku îman anîne û hîcret kirine, we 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 cahedû fî sebîlillahî û di riya xwe de cîhadê dikin, wellezîne awew we neserû û ew ew kesê ku wan hewandine û alîkariya wan kirine, Ulaike humul mu'minune heqqa A ew mu'minê heqîqî her ew in. Lehum mexfîretun ve rizqun kerîm. Yanî îşaretî bal muhacir û ensara ve dike. A ji wan re mexfîret û rizqekî gelek qenc heye. Wellezîne amenû min ba'du Ew kesê ku îca di pey de îman anîne. Tabi evana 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 sabîqûnel ewwelûne bûn. Muhacir û ensarê sabîqûnê ewwelûne bûn. Îca ê ku di pey wan de musulman bûne, wehacerû hîcret jî kirine, wecahedû cîhadê kirine me'ekum bi we re, feûlaîke minkum ew jî ji we ne, ew jî musulman tên hesabê. We ûlul erhamî ba'duhum ewlâ bi ba'din fî kitâbillâh. Belê eqreba, belê muhacir û ensarî ji hev re dibûn waris. Ema vê ayetê piştî ku nazil bû, ew weraseta Îslamê kete yanî weraseta eqrabatî ket berî weraseta Îslamê yanî muhacir û ensarî ku navbeyna wan biratî de hebûn dibûn warisê hev a îca Xwedayê Teala got çi? Got ulul erham yanî eqrabatî ba'dum ewla bi ba'din hinî ji wan ewladtir in bi hinka ku bin warisê hev a. Ev fî kitabillahi di kitaba Xwedê de innallahe bi kulli şeyin elîm Xwedayê Teala bi her tiştî dizane.